Dayika Elî Necmê Welî ji bajarê Dirbêsiyê li gel min e. Necmê Xan, dayika Elî tu bi xêr hatî. Sax bî yadê, êvara we baş bê, hûn baş in, rehet in. Ser çavê min, tu sax bî. Çend roj in xebera te ji kurê te ji Elî tune? 23 ro yadê, ji yekê Nîsanê ti ilm ser Elî tune ye. Cara dawî tu kengî pê re axivî? 12 Adarê mehkema wî bû, di mehkemê de hat berdan. Mehamiya îşte Elî serbest hat berdan. Go bû 13 mehê deng ji mirşand, ew mirştexilî, ew û tehdîd bû. Ew deng hat me pişî neh meh û nîva ew denga hat me. Çi digotin? Elî çi digot yadê? Elî çi digot? Yadê Elî go yadê ka bavê min, min go yadê bavê te nehazir, go yadê tehdîda didin me, ez birçîm, ez bê xwarinim, ez bê avim, ez bê cixane me. Rabû telefon ew deng min cim xwe girt, min şand ji mehamiya wî re ew qata wî re bû yekê Nîsanê vîdya îşkenceyê ji min şandin. Bi rastî nema telefon vedigerand ez pir tirsiya. Ez dê me jî yanî lawkê min 16 salî ye. Tiştek tu sûcê Elî tune, Elî xwaka wî nexweş wê derxist dewletê ji der bibe alicîne. Xwa wî nexweş, Elî emrî 16 salî û nîv e. Meh meh û nîva di hefsê de jin bê sûc bê guneh. Çi sûcê Elî ye? Hemşî dengê min bî ji bo Xwedê ev îro 23 ro ez tişkî ser Elî nizanim gelo Elî kal ku ye kuştine hiştine ji bo Xwedê. İnşallah tiştek nehatibe serê wî. Kesê ku telefon dikirin, kesên ku Elî girtibûn, Elî îşkence dikirin, bi te re diaxifîn, çi ji te dixwestin, çi ji te re digotin? Digo bavî wî dibê li vê reqemê mer bigere, wexta min got bavî wî nehazir, bavî wî jî hat girtin çû, ji min got em ê malbata te bikujin, mê birayê te bikujin, mê lawkê te bikujin, ew ê fotraf nîne baş te werin ser Elî. Tehdîd ha. Em zanin Tirk in, îstixbaratê Tirka û mîta Tirkî, lawkê me di erda Tirkî de ye. Erê lawk dibê li Sûrî bes ew ne li Sûrî ye. Lawk li Tirkî ye. Ez layê xwe ji Tirkî dixwazim. Layê me di erda Tirkî de wenda bû. Ka ev lawk bi ku çû? Berê vî lawkî li ku ye? Yanî ez jî bê me, heçî dengê min bîst bi ji bo Xwedê. Te muhamî girtiye, muhamî ji te re çi dibêje? Mihamî min girtiye, ewil min girt. Wexta lawkê min hat girtin min mihamî girt. Mihamî ji Nisêbînê navê wê Gulîstanê. Dibê ya dê înşallah ez jî li dû min ve nagerim. Dibê ez jî digerim bes dibê xwe nadin dest. Xwe nadin dest. Elî Elî li Tirkiyê çi dikir Necmê Xan? Tiştek nedikir ya dê derbas bû dir ya li wir ma ew ê derbasî Ewropa wê her ji Stenbolê Stenbolê Ewropa. Ti kar nedikir Elî Sûrî. Aha yanî ji cem we çû Tirkiyê ji bo ku biçe Ewropa û li li Tirkiyê hate girtin. Dir ya li wir ma roja siya dindirê basê dil Qiziltepe hat girtin û ji wê çaxê di hetana ti agahî ser Elî tune. Yanî sucê wî hebû tune bû çima girtibûn? Na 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 tu sucî wî tune ne karek ne tev tişkî bûye ebeden ez xwediya gotina xwe me Elî tev tişkî nebûye na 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 Yani tevî siyaset tiştekî wiha nebû sucê wî berê tune bû. Na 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 bera ji min bêje bê ev kêmasiya layê tey va sûretek va isbatek ne tiştek yadê ne tiştek. Tiştek heba min lawkê xwe neçişand min layê xwe neçişand tirkî. Tiştekî lawkê min tune tu sûcî wî tune. Baş e. Ev yanî ji wê demê ve ji piştî ku bi telefonê bi te re deng kirin ştexilîn ji wê demê ve deng ji Elî nayê. Deng ji Elî nehat 13 yekên goz dibêjim 12 adarê ew dengê tehdîd ji min re hat Piştî wê yekê Nîsanê vîdeo ji min şandin û jê pê qut kirin ha. Her tişt qut kirin. Baş e hûn telefonî wan dikin ew reqema ku pê li te geriyan. Hûn hûn li wê reqemê geriyan, li wê reqema telefonê geriyan? Reqem bal cime hey wallah ez newêr bigere, ez nagerim. Ez newêrim bigerim. Ez qet lê naxim. Na. Aha meselen bizanibin kî ne yanî tu dizanî kî ne yên ku telefon kirin. Kurdiya wan a ku derê bû a ku ê ku bi te re diştexilî. Kurdiya Ya dê Tirk. Tu nizanî? Tirk in berxê Tirk in. Dil bi xwe Tirk in. Ha. Tirk îstixbaratê Tirkan û mîta Tirkiye. Tirk in. Lawkê me di erda Tirkî de. Ez hem layê min li Tirkiye. Layê min ku dibêrin ka bera bê ji mir bê me layê te avêtî Sûrî filan derê ew ma ne wilo. Tişkî ser lawkê xwe nizanim. Tişkî nizanim. Baş e. Piştre hiç kesek bi we re nekete pêwendî yanî kesekî telefonî we nekir. Kurê te li filan derê ye, meselen tu peran bidî min ez ê cihê kurê te nas bikim. Kesekî tiştekî bi vî rengî ji we re negot? Na yadê wan jî dawa pera li me nekir. Ne got ya mê pera bixwazin ya tê heqas meblexa pera bidin na qala pera nakin. Bes tehdîdê didin me tehdîda kuştinê û malbatê û kuştinê. Vê gotinê ji me re dibêjin. Yanî ji we xwestin kurê te Elî û bavê wî bibin emîl yanî bibin casûs, ajan. Eyn wilo, eyn wilo. Aha, te çi got ji wan re? Min got, min got Xwedakî lawkê me heye, min layê xwe spartî Xwedê wa deng jî heye û Rebekî Elî heye û qanûna ditebiqîn got qanûn wan cime nayê teqandin wa deng li cima heye isbat in û vîdeo jî wa şandinê û ka jê pê zê bên çi yadê. Wallah tiştek destê min tune ye. Bêhna xwe teng neke. İnşallah tiştek serê Elî nayê. Li vê derê jî em ji wan kesan re dibêjin yê ku agadarê Elî ne. Ew tercümanê ku bi diya Elî re axifiye min dît yek bi Tirkî deng dikir yekî jî werdigerand tercümeyî Kurdî dikir û bi te re diaxifî bi telefonê de ne? Belê. Hêvî dikim tiştekî neynin serê Elî. Binêrin dayîke vê derê ji dirbêsiyê bi min re digirî daxwaz dike ku tu zerarê negînin kurê wê vegerînin, selamet vegerînin. Kesên ku ew revandine sûc kirine. Pêwîst e hikûmeta Tirkiyê jî agadarî vê yekê be yanî. Mihamiya te jî Gulîstan ku tu dibêjî li Nisêbînê dibêjî ew jî pêkeve. Nabe li welatekî weke Tirkiyê qanûn li wê derê heye, mehkeme hene, mudaîl am hene. Yanî nabin hema xortekî birevînin, bigirin, tazîb bikin, îşkence bikin, bibêjin yan wê bavê te bibe emîl, ajan yan jî em ê wî bikujin bernadin. Ev li tu dere dinyayê nabe yanî. Tu dinyayê qebûl nabe. Daxwazeke te ya dawî heye ya dî daxwaza te ya dawî. Dixwazim bes ez ama ilmek ji Elî be wallah elezîm yanî gazê bê çi. Ya Xwedê sebrekê bide te. İnşallah tişek nabe. Ev jî me dengê te derxist û dibîsin yên ku niha birine eger ew rasterast nabîsin jî wê hinek xeberê bidin wan. Zor spas mala te ava. İnşallah kurê te vedigere, sax selîm vedigere. Necmê Welî, dayika Elî ku hatiye revandin û û dixwazin wî bikin ajan û dibêjin eger nebe ajan wê wî bikujin ji dirbêsiyê min re bû.